Tey decist çey nivindin tim decin. Saat û serewext bên merg herûndê xwe divindin. Xeyîn û neyarkên yo dumareyên gên. Dom giridon tarîd mazlûman kişîn. Derê Laçîd gazîn û hewara dayê. Pîr Seyîd Riza tepişt. Reşik Husên hima nikot destheşt. Guret berd xarpiyet meydan xelît dard kerd. Laç û kênê mayon ve ragurêt kêyên bar kerd. Henzar nosê û hîris heşt. Eğer vecra nat zerê mad adir şewat est. Ma vîra nişen dersim û cad ma darb best. Weş nibene çiray jon eğer wec hema zî made est. Pîr Seyîd Riza û hevalon yê mil rwe ninayîn sê eygîdon şî. Xwe vîra mek şehîdan waris yên ez û tî. Wehar xwe vêçin serkotêş bû nizdî.